وزارeta derveya welatê Fransa di civîna gropa piçûk derbarê Sûriyê daxwaz kir ku Ronî bêxne lê ser dosyeya bikaranîna çekên kîmyawî lê Sûriyê dilgiraniya xwe anî ziman. Di daxuyaniyekî de Wezareta Derveya Welatê Fransa got divê ew Ronî bêxne lê ser dosyeya bikaranîna çekên kîmyawî lê Sûriyê ji ber ku baweriya wan birêxistina qedexekirina çekên kîmyawî heye. Her dev vî derbarî de Wezîrê Derve Welatê Emerîka Mike Pompeo pênşema borî gotibû ku Wîlayetên Yekgirtiyên Emerîka gihaye wê baweriyê ku rejîma Sûriyê çekên kîmyawî di şer û pevçûnên lêgel grûpên opozisyona Sûriyê li parêzgeha Idlibê di gulana borî de bikar anîbû. Di dawiya civîna gropa piçûk derbarê Sûriyê welatên bejdar daxuyaniyek belav kir û tê de banga rawestandina bilezya agirbestê li parêzgeha Idlibê û rawestandina bikaranîna çekên kîmyawî lê Sûriyê kêre. Rejîma Sûriyê di destpêka şerê Sûriyê taniha li hejmarek deverên cuda lê Sûriyê çekên kîmyawî bikar anîbû. Yek ji wan komkujiyên ku çekên kîmyawî tê de hat bikaranîn di sala 2013 de li Gota Gundewarê Şamê ku sedan ji welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan. Herwiha bajarokê Xan Şêxûn û gelek cihê diniyên cuda lê Sûriyê rastî bikaranîna çekên kîmyawî li ser destê rejîma Sûriyê hatiye. Welatên cîhanê jî herdem gefa sizedanê ji rejîma Sûriyê re didin lê tanha tu aliyek ji rejîma Sûriyê nehatine dadgehkirin û sizadan. Gropa piçûkiya derbarî Sûriyê ji hejmarek welatên cîhanê pêk tên ku welatê Emerîka, Fransa, Almanya, Brîtanya, Urdun û Siûdiyê jî li xwe digire.